Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêz. Ez îro li gel mîvanên xwe ronî didim ser destpêşxeriya Fransa ji bo Kurdên Sûriyê. Di van demên dawî de Frensiyan kar li ser destpêşxeriyekê kir ji bo lihevanîna Kurdên Sûriyê ku ev bû çend sal in nakokiyên siyasî di navbera wan de hene. Rêveberiya Xweser a ku her tiştî li ser erdê kontrol dike, rê nade partiyên Encûmena Niştimanî ya Kurdî ku li derveyî desthilata wê kar bikin û ENKS'ê jî rêveberiyê bi kiryarên kuştin û girtin û bendkirina jiyana siyasî tawanbar dike. Hewlên Frensiyan çiqas dikarin bi ser kevin û nêzîkbûna her du aliyên Kurdên Sûriyê dikare çi biguhêre li ser erdê? Ji bo şîrovekirina vê mijarê ez bi xêrhatina du mîvanan dikim. Mehmûd Biro, berpirsê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê li Nerwîcê û Kadar Pîro, Pîrê, rêvebirê Rêxistina Kurd Bê Sînor ku li Frensa dimîne. Spas spas ji bo her du birêzan. Kekê Kadar, em ji cem te de dest pê bikin. Pirsa xwe yekê cem te bikim. Frensa piştgiriya Kurdên Sûriyê dike lê tiştê balkêş ew e ku navberiyê dike di navbera yanî lihevanîna ENKS'ê û Rêveberiya Xweser de. Frensa dikare di vê derbarê de çi bike? Silav û rêz bo mêvan bo te û mêvanê te û bo temaşevanan teva. Bibûre kek. Tenê min dixwest tiştekî bêjim. Kek Kadar. Belê. Kek Kadar. Belê mamoste. Ev tecrübe bû bibûre me me wilo bes tecrübe kir teste kir em me hîn dest pê nekiriye. Baş e. Kek Mehmûd çawa tu baş î? Her çawa wêneyê min baş diyar dibê li ba we? Gelek baş e wêneya te qumbile ye. Sax be, sax be. Gelek baş e. Min kirî dest min kirî dest bi êrîşa kir. Te kê dest bi êrîşê bikira? Dest pê kiriba. Aha. Da Dahek av vexwe berî em dest pê bikin ji bo em êrîşî hev nekin wilo. Wala min jî digot belkî te dest pê kir kekê Saleh. Na ji min re gotin ew bike min jî nas kirin wexta min dî hûn guhdarî dikin ew wêneyê wê jî anîn ser şaşê min got wela ev wana wê fêm bikin ku me temam dest pê kiriye. Min wilo bi ecele kir ji bo ew tiştê teknîkî li cem wan dixwazin bikin. Fermo. Ya hûn me saetî saetî berî hûn me re girê didin. Bes deqek. Aha. Hewsa? Ya. Kamîreke nêzîk. Ximit nebe kamîreke nêzîk dikim yek deqe. Ha awa çon a? Ha wisa? Wênekem lêre baş diyar e nazam li layê min a lêre diyar e li layê tu baş diyar e? Baş. A wa wa inşallah wa dibim. Belê deng tê min kerem bik. Baş e. Pose to the wall, please. All right. Belê. Ulu. Ne ez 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 na ez xwe dileqînim di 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 dema programê de ez ê her bileqim zê wa bikim zê bira min ê temam hazir im. Can you move to your left? Clear. 15 seconds. Stand by. Camera on. Five. Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêz. Ez îro li gel mîvanên xwe ronî didim ser destpêşxeriya Frensî ji bo Kurdên Sûriyê. Di van demên dawî de Frensiyan kar li ser destpêşxeriyekê kir ji bo lihevanîna Kurdên Sûriyê ku ev bû çend sal in nakokiyên siyasî di navbera wan de hene. Rêveberiya Xweser ku her tiştî li ser erdê kontrol dike, rê nade partiyên Encûmena Niştimanî ya Kurdî ku li dervey desthilata wê kar bikin û ENKS jî rêveberiyê bi kiryarên kuştin, girtin û bendkirina jiyana siyasî tawanbar dike. Hewlên Frensiyan çiqas dikarin bi ser kevin û nêzîkbûna her du aliyên Kurdên Sûriyê dikare çi biguhêre li ser erdê? Ji bo şîrovekirina vê mijarê ez bi xêrhatina du mîvanan dikim. Mehmûd Birro berpirsê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê li welatê Nerwîjê û Kadar Pîrê rêveberê Rêxistina Kurd Bê Sînor ku li Frensa dimîne. Spas ji bo we her du berêzan. Ka Kadar em dizanin Frensî piştgiriya Kurdên Sûriyê dikin lê tiştê balkêş ew e ku navberiyê bike ji bo lihevanîna ENKS û Rêveberiya Xweser. Frensa dikare di vê derbarê de çi bike bi li gor xwendina te? Silav û rêz mamoste bo te û bo mêvanê te û bo temaşevanan teva. Bi rastî berî ge ez dest dest yanî bersiva te bikim te te di rapora xwe de te got xweserî rê nade encûmen ge kar bike. Ev tiştaya jî li ser erdê ne wayî. Ji ber gelek hene partîne dê ji kurda li ser erdê kar dikin ji xilaf mesela enekse. Enekse çîrokên wê yî taybet hene. Yek jê girêdanê we girêdanê wa bi mesela Îtîlafa Sûrî bê gi nahêlin gi tevlî xweseriyê bibê. Gi tevlî xweseriya demokrat bibe çênabe di nav ene di nav îtîlaf de bimîne. Yanî gelek problemê wê hene gelek şurûtê wê cuda jî hene. Em jî vê meselê xweş fêm dikin. Mesele Frensî dixwazin lê mesele ne gi Frensî wê çi karibin bikin. Gelo em çi karin li ser erdê ji hev re bikin. Gelo em çiqasî hevdu qebûl bikin. Yanî dema ku divê divê dawiya han de gelek cara şert û mert danîn de got destpêkê de bera girtî bin. Şeş, heft, neh, deh girtî hebûn zêdî wê ti carî tune bû. Berdidan dîsê vedigeriyan nefsa çîrokê û nefsa yanî kelema dixistin ber ber dûlaba di ji bo ku ev tişt pêş pêş min re nere. Mesela ne prensîb bikin, mesela divê em hazir bin, amade bin Ke em yekîtîkê li ser erdê çêkin ke em nêzîkî hev bin. Yekîtiya bi mefhûmê û Kurd yek dest bin û nefsa gotin bi û nefsa partî bi ev jî nabe û ne rast e jî. Em dixwazin ke erê xweserî heye, partiya PYD heye, partiyên li de hene, her kes li cihê xwe kar bike nabe ke yek gotin bi wek mesela ke tê gotin. Lê bera gotina Kurda di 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 himber dijmin yek be. Yek jê di mesela îtîlaf de Yanî ti maf û ti tişt bi cî nanîn. Em dibînîn jî ki Sûrî bi xwe, Erebê Sûrî ew ê kesê muarada Sûrî bi xwe îro dibêjin dibê em şikest in, em ne li gor demê bûn me xwe pêş nexist. Anha ca çîrok ev e. Em re li ser erdê bimîne nerînê kê rast bûn, ê kê ne rast bûn, kî xwe pêş xist, kî li gor demê bû, kî mejiyê xwe û ked û û xebata xwe hilda li gor demê, gerek mere vê jî gelkî ber bi çav bibe. Ne tenê mesela mere şiarata bêje, ne tenê mere bixwaze milet bixapîne. Yanî mixabin tiştin dibin. Bi rastî jî gelkî gelkî mere pê dêşê tiştên jê ke ez li ser hazir bûm bi çavan min dî min guhdar kir ez tevlî civîna bûm bi rastî yanî enekse naxwaze tevlî xweseriyê bê enekse naxwaze tiştek pê ji yekîtiya Kurda pêş keve tim jî dixwazin tenê kelema têxin ber dûrab dê ke ev nemeşe lê ew Herhal herhal ka ka ez birêm kekê Mehmûd çi dibêje. Kek Kadar yanî ji bo agahdariyê bes yanî min di destpêkê de min got yanî rêveberî na rê nade wan ku ji derveyî desthilata wan kar bikin. Derveyî desthilata wan rêveberî naxwaze ne ew ne ti aliyekî din jî kar bikin. Rêveberî dibêje divê ene kese tevlî rêveberiyê be ji bo kar bike. Ji bo bes ez vê ji te re ronî bikim. Kekê Mehmûd yanî weke Kadar dibêje hûn Hûn berê bendan datînin. Yanî hûn li ser erdê tiştek nekiriye. Îro jî hûn hatine dixwazine tiştê hazir bibin. Wana berê şer kiriye, wana xûn rijandiye, wana gelek tişt kiriye. Herhal berî em derbasî naveroka vê ewê bibin, yanî bersiva vê bide. Hûn hûn bi rastî bendan li pêş yekbûna Kurdan yan jî rêkeftinekê li di navbena Kurdên Sûriyê de datînin? Rê ji bo te û mêvanê te û temaşevan û guhdaran. Berî her tiştî te anî ziman ku xwînek rijandiye, ji bo wê xwînê wa şehîda em bedena xwe ditewênin û ew şehîdê Kurdan e. Em bi wî çavê kurdperweriyê li wa temaşe dikin, dema ku xwîna xwe dirijênin bahwerî ku heye ku ji bo miletê Kurd kar bikin, lê di hêla siyasî, rêberiya siyasî de Proseyekî din heye ku ew jî hişk behwer in bi siyaseta xwe. Ana dema ku em dibêjin bi enekesê benda dideynê wata me hêviya xwe û homîda xwe hemû ji enekesê qut kir. Di vir de di siyasetê de eger em behsa diyalogekê bikin pêwist e ku berî her tiştî em ne hişk behwer bin di nerîna xwe yî siyasî de. Pêwîst e hinek nermayî çêbibe da ku derguh û kanalê diyalogê li pêşiya Kurda vebin. Di baweriya min de di tecrîbeya me wek enekesê yanî pêngavên praktîk hene ku timî jî em ber bi diyalogê tên û û mîrasê me tê de heye vegere hinekî li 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 peymanê berê ku çêbûne yanî Hewlêr yek û dudo û Duhok me amze kiriye û em pabend in heta vê deqîqê jî ew peymanê ku di bin sêbera serokê netewî de çêbûn. Ev mesela ku em benda dideynin nexêr ka kîja rojê me gotiye em yekîtiya Kurda naxwazin li belav namokê me, li berameyê me siyasî, di karê rojane, di helwestê siyasî ê serkirdeyên ENKS'ê û yên partiyên wê serekî li ragihandinê û li hemû dere timî jî em dibêjin gotina herî xirab beramberî wa tê gotin Biraderê me, biraderê me, wata me kariye rojkê ji roja ser bingih û prensîpê ku em dibê em miletek in, em dikarin carna hevdû geskin lê pêwist e em hestoyê hevdû neşkênin, ene kesê di vê çarçêweyê de kar û xebata xwe dike. Derveyê wêna em benda nadeynin û em amade ne ji her deqeyekê lê tiştekî me heye. Em îro bernamicekî me yê netewî demokratî heye, em pê pabend in, em yek rojê jî, Serşoriyê yan jî kêm musawemê li ser wî bernamicê xwe nakin. Di vir de pirsgirêk çêdibin têne holê. Yanî ê me dema ku em dibê merheba em ê diyalogê vekin roja dî nîvro, em îşev dibêjin roja dî nîvro li ragihandinê de em xayîn têne hesêbê di ragihandinê û nivîsandin û belavok û helwestê we rojane de di praktîkê de. Dema ku tu yekî xayîn bibîne gelo çi çi giringî ji te maye ku tu herê diyalogê pêr vekê? Wate ew kesê ku dergihê diyalogê bi dergihê hasin asê dikin bi rastî em dibînin li bahweriya xwe aliyê beramber e ku tevdem îro em li ser diaxivin yan jî PYD'ê. Ew bêhtir dergihê diyalogê li ber Kurda digirê bi siyaseta xwe yî takrewî bi hişkbahweriya xwe Bi kar û barê rojane, bi girtina serkirdeyê siyasî, bi gelek tiştên were dema we derbas bûye. Ronî bû, ev xal ronî bû, ez dixwazim bêhtir em behsa destpêşxeriya Frensî bikin. Yanî hûn wekû ENKS'ê di vê destpêşxeriyê de we çi em bibêjin ji dest daye yan jî bi kêmanî eger tu bixwazî li alîkî li hev bikî divê tu bê nîva mesafetê di navê tu nikarî li ser li hespê xwe siwarî bibêjî ez ev daxwazê min û şertê mercê min û ez tiştekî jê danakevim yanî we ene kesê. Di van ewê de, di vê destpêşxeriyê de, di van axaftinan de ez bawer im şandekî ENKSê piştî destpêşxeriya Frensî çûne Herêma Kurdistanê û li gel Rêzdar Mesûd Barzanî jî kom bûbûn. Yanî we çi ji dest daye di vê rêkeftina pêşbîn de eger bibe? Eger me hin tişt ji dest dabin jî kê ENKSê di her deqeyekê de amade ye ku musawemê li ser beşekî bike ji bo pêkanîna qizinca meztir. Ev di siyaseta ENKSê de xuya ye û zelal e. Lê tiştê ku dibê yanî tiştin hene wek dibê gereke zelal bibin ji miletê me re û ji biraderê me re ji guhdara re. Eger îro ez diyalogê li gel te dixwazim Em ê rabin vê pêşxeriyê bi rêz û rûmetî bigirin. Ane kesê giranbihayiyek mezin daye vê pêşxeriyê. Lê di roja din de tu endamê ene kesê digirê. Di roja dun de tu endamê PDKSê digirê. Gelo çawa tu dawa diyalogê li gel wa dikê û yekbûna mala Kurd bikê rêz û refê wê bigirê roja dî piştî destpêşxeriya Ferensî bi teybetî jî hevalê me yê PDKSê hatine girtin li mentiqa Rimêlan Girkê Legê wek heval Mihemed Eyo û berdan pêştira Ya dua jî kê Fayîz Mihemed Mutiya Silêman cardî girtin. Evana hevalê tu çawa li gel hevalê wa dixwazî diyalogê bikî û tu wa digirê gelo tuhmet û tewanbariyên wa amade di qalibê pakêtkirî de hene evana dijî me ne, evana bi tirka re ne, evana bi Erdogan re ne yan jî kê tuhma herî xirab ku hineka bigirin siyasî ne dibêjin wela tacirê narkotîka yan jî muxedîratan e yan jî texrîbê di welêt de dikin. Ev kesana tenê hizr û bîreke siyasî pêşve dibin. Em her deqeyê amade ne li ser bingeheke rast, gelo kî wê diyalogê li gel kê bike? Gelo alavê diyalogê, mêza diyalogê di nav me de amade ne ya ne? Ûn min qebûl dikin weke hêzekî şerîf netewî 24 saet îxanet slogana we yekem e li pê çavê min, ne tenê li pê çavê min, li pê çavê alîgirê min yan jî hevalbendê me yê Kurdistanî jî bi taybetî ku 24 saeta di vê kenalê vedimeşê. Bahweriya me de weke enekesê ev gengeşeya bi wî rengî û ev propagendeya şerê ragihandinî ku tê karanî bi taybetî mesela îxanetê û girêdanê yan bi Tirka ve yan bi Erdogan ve yan jî bi dijminê dagirgerê Kurdistanê bi taybetî ve ev êdî nan nema dê tevgera siyasî dibê ku li xwe vegerin di vê meselê de yek a di du jî hinekî werine ser diyaloga mêza kurdî ku ji bo kurda kar bike yanî Alavê me di wir de hinekî dikevê diryana de em nikarin ji dev doza miletê xwe berdin û herin ji dev doza erebê xemir de kar û xebata xwe bikin. Ez ê vegerim cem te hîn dema me heye ez ê vegerim cem te Kek Kadar yanî te em em bêhtir behsa til Fransa dibînin em bêhtir behsa destpêşxeriya Fransî bikin. Em dizanin berê hewl di navêna TEVDEMê û ENKSê de berê çêbûn. Yanî di 2012 de Hewlêr yek, di 2013 Hewlêr du, piştra ya Dihokê Yanî berê hewldan çêbûn û têk çûn yanî Frensiyan çi tiştên nû dî ku heta tiştekî wiha bikin û û ev destpêşxerî yanî li ser çi astê ye li Fransa tê gotûbêjkirin yanî li ser asta em bibêjin ofêsekê ye yan rastî jî siyasetmedarên em Frensî di ser vê yekê kar dikin. Temam mamoste bes piçek demê bid min wek te dem da mamoste ez jî bersiva xwe bidim. Fermo. Yanî berî her tiştî wextê gava tu bixwazî karê siyasî bikî û xweserî heyî hûn navê wê dikin çi bikin. Emir waqe, eskerî, bi quweta xwe, bi niza çi hûn çi navî lê dikin bera ew bê lê ev yanî ev xweserî heyî. Nabe ki her yek ji xwe rû me re kar bike. Nabe ki her yek ji xwe re tişt serîkî bikişîne û şîk bike. Tê izna xwe bistînî, tê terxîsa xwe bistînî, tê karê xwe bike. Lê dema ki tu dibê ez te qebûl nakim, li dinyê ti carî te qebûl nakim, û û vê xweseriyê di Sûriyê de û di çîroka Sûriyê de xwe isbat kir ge ji rejîmê jî bêtir tev gi rejîm dewlet bû emrê wê 70 80 sal e jê bêtir jî xwe bi rê ve dibe û xwe bi kar tîne tev gi çeperê de yî jî. Mesela yanî gi dibê bernamcê me yê netewî em dev jê naqerin û em ji dû ve nagerin ê baş e ka we ji bo wê çi kiriye? We ji bo wê çi kiriye? Ê gi hûn dibê bernamcê me yê netewî heye û ev ê di ji bo ereba kar dikin û ji bo biratiya gelan kar dikin û dijmin we qebûl dike, siyaseta we qebûl dike û ev ê xerab we qebûl nake. Yanî hûn şaş fêm kiriye. Milet jî hûn dixwazin tişkî şaş têxin serê milet dijî. Ino ê me çîroka me netewî ye, em doza Kurd û Kurdistan dikin lê ev xweserî doza Kurdan nake û tişkî wê û Kurdan bi hev re tune ye û ji bo wilo jî dijmin şerê wê dike. Yanî ez vê rastiyê ne ji te distînim ne ji keskî dê. Ez ê ji devê dijmin bistînim bê dijmin çi dixwaze. Dema ku dijmin şerê cîhetek kurdî bike nas bike ku ew cîhet rast kar dike. Dema ku li Kurdistan mesela îstiftayê îlan kirin me dî ku çawa her yanî dijminê me giş. Har bûn li ser hikûmeta Kurdistan û li ser Serok Berzanî. Kekê Kedar her hal ewana yanî yanî tişt tiştê tu dibêjî dirust e yanî lacîk in lê ewna jî dibêjin ev rêveberiya xweser yanî ne bi hilbijartina hatî ser desthilatê ji ber wê ew pênasînê pê nakin. Her hal ez naxwazim têkevim li navbêna van tiştên zêde wek dibê berfirehiyên Kurdan ji hevdu dûr dixin. Ez dixwazim bêhtir behsa destpêşxeriya Frensî bikin ku armanc jê ew e ku rêkeftinek di navbêna wan de çêbê. Mamoste, berî berî du heftiya rûniştinek li Parîsê çêbû jêr dibê Grûpa Şêx, cara yekemîn gi wefdê Ferensî tê, wefdê Brîtanî tê, li cara yekeyî Brîtanî tevlî çîroka Sûrî giştî dibin û wefdê Emrîkî bû. Sê wefdê ka Wezareta Karê Derve ê hersî dewleta hazir bûn, em jî hazir bûn, kesên din jî ê Ereb hazir bûn û enekse jî hazir bûn. Em giyan dawiya çêrokê rokê sax me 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 diyalog derbas kir em dan û stendinê bi hev re dikin tenê li ser mesela girtiya ê baş e ka navê girtiyê xwe bidin me çend navê girtiya li ba we hene tune rokê sax winda kirin me got ka hûn çi dixwazin daxwaziyê xwe binivîsîn nivîskî bidin me ev kaxeta han dan me mamoste neh xalê xwe danîn me tenê xwest em xalekê lê zêde bikin ew xalaya jî Em ê dagirkirina dewleta Tirk û çeteyên wê ji Efrînê şermezar bikin. Qebûl nekirin. Qebûl nekirin. Kesê ke hazir bûn jî dikarin niha jî bi nav bikin. Ê ke hazir bûn qebûl nekirin ke meselan bi Tirk dewletek dagirker e ji Efrîn re. Tirk namûsa me li wir talan dike. Tirk û çetê wê na herrox miletê me li wir dikuje, îxtîsab dike, tecawiz dike. Ev qebûl nekirin. Lê tevolo jî xalê we havan e, hûn karin sûretê wê bigirin. Neh xal nivîsandin, me got temam ev neh xalana me qebûl in. Wek ku we nivîsandiye bê zêdekirin me qebûl e. Ewan ne me qebûl kir. Yanî Baş e. li pêş sê dewleta ev çîrok çêbû. Baş e Dema tiştekî baş e baş e xaleke girîng te anî ziman ji ber ku ene kesê gelek caran ewana dibêjin wana di gelek bi daxuyaniyê xwe û beyannameyê xwe de Hebûna Tirkiyê li Efrînê wekû dagîrkerî bi nav kiriye. Kekê Mehmûd tu tu niwênerekî ene kesê îro. Ez ê ez ê bêm cem te kekê Kadar. Ez ê vegerim cem te bes bira kekê Mehmûd bersiva vê yekê bidê. Hûn hûn hebûna Tirkiyê li Efrînê çawa dibînin? Belê kek Salih yanî wek min got diyalog alavê wê hene ku mirov bi hev re bidin. Ez û kekê Kadar niha em diyalogekê bi hevdû re dikin. Pêwist e ku dexta me zêde nebe. Pêwist e em ji hevdû fêm bikin yanî. Ene kesê daxuyaniyê wêna cor bi cor derketine. Tiştekî rastî em ji miletê xwe venaşêrin yanî. Di derna de dagirkerî hatiye, di derna de zimanekî hinekî siviktir hatiye. Ev aya zelal e. Lê em dibînin îro berî ku em bê wela hatiye Efrîn dagirker kiriye tiştekî xuya ye. Rasteqînek mêjoyî heye ku Kurdistan di bin destê çar dagîrkera de ye. Evana pêwistiya me pê nîne ku îdî em rabin perwerdê ji destê kesî bigirin yanî. Em vêna baş dizanin. Derbaskirina Efrînê li gor yasaya navdewletî ji aliyê hikûmeta Tirka ve Yanî yasayek navdewletî internasyonal heye wê hikim dike ku çawa serweriya welatekî derbas kiriye eger em welat bibin îca em werin herêmî ku mentiqek Kurdistanî ye Efrîn yanî em bi nav dikin bûka Kurdistanê wê çaxê em ne ku çavê xwe ji meselê digirin yanî êrîşî dewletek kamil kiriye û mentiqek Kurdî xistiye bin ewa xwe de û dagirkeriya xwe de xuya ye mumaresatê ku dibin Tiştê bi serê Kurda tê yanî ji bîr nekin, ji bîr nekin dijminê Kurdistanê kî ne yanî. Vê vê ew ê nekine wek tibê tozê Baş e neavêjine Kekê nav Mehmûd çavê na xelkê. axaftina Mesela te me gelek ne zelal e. girêdayî Bes tiştek di vir de heye. yan jî yê Eger dewleta eger Tirk e. wa bê Dewleta Kekê Mehmûd. dizanin kî ye û çi dike yanî. Kekê Mehmûd eger wa bê çima ew şandê we yê ku Kekê Kadar dibêje dibêje ew bi xwe hazir bûye dibê li wê derê me xalek li ser wan neh xalan zêde kiriye Ku bibêjin hebûna Tirkiyê li Efrînê bibe bi navê dagirkeriyê şermezar bikin wana qebûl nekiriye. Ev yekê yanî tu tu bersiva vê yekê çawa didî? Erê ew şand nûneratiya ENKSê nake li van axaftinan? Belê belê şand nûneratiya ENKSê dike. Êma em di siyasetê ana em di siyasetekê de danûstandinê li gel hevdû dikin. Îro ez û Kekê Kadar li hev dikin helwestekê îro li vir bidê ez wê helwesta wî nikarim têxim seranserî tevdemê pê bişewitênim got tişkî şaş didê na îro mewaqif têne diyarkirin îro helwestê cor bi cor têne diyarkirin heta di nava partiyekê de tu dimeyzênê rêberek bi rengekî didê êdî her yekî li gor hesta xwe li gor têgihiştina xwe di meselê de lê bi giştî ene kesê negihaye wê radeya ku xelk tohmetê û tewanbariyê bixê sukra wêna. Ino wellahî vêna nake yan jî kê wela Efrîn firot. Ene kesî. jî tu carî nabe sebebê firotina Efrînê. Yanî Efrîn li ji xelkê timama re diyar e çi bi serê wê hat û çi mehane ketine distê Tirka de heta êrîşê Efrînê bû. Efrîn kete distê rastiya Kurda de li ser masê ku xelkek hebû hevalbendê wê tevdemê û wê hêza ku ku di hundir wê Efrînê de em ê qiyamet û volqana û golê xwînê rakin heker derbas bê lê piştî ku derbas bibûn ketine xewa tarî û taristaniyê de. Hin rastî hene ji vê milet re zerar dibin em gelkî li ser Efrînê têşihin. Em ê kar û xebata xwe bikin li ser hêla dîplomasî û siyasî û internasyonal ku ana em dikin li va peymanê navdewletî, li saziyê navdewletî ku em dengê xwe bigihênine wana û hin bi hin karekî ji bo Efrînê cidî bibê ku Efrîn vegerê himbêza Kurdistanê yanî ev armanca me serekî ye. Di bernamicê me serekî yê anekesê de ev heye îca kî ji xwe re çi dibêjê çi nabêjê em bi vê pabend in yanî. Belê. Evana Xala te li ronî bû kekê Mehmûd. Kek Kadar yanî niha Her çendî destpêka axaftina xwe de behsa wê yekê kir ku vana xûn rijandiye û li ser erdê karek kirine, li beramber wan ene kesê tiştek nekiriye. Yanî ev jî di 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 ser asta siyasî tu nikarî yanî bikî behane bibêjî dibê ev tune bin. Ev dawiya davî ene kesê hinek alîgirên wan hene, partiyên siyasî ne alîgirên wan hene. Tu bixwazî nexwazî yanî rêveberî li gor xwendina te her ez zanim tu yanî tu ne Niwênerê wan î, tu îro nerînekê bîtir dixwînî ye. Tu dibêjî çima ew qebûl nakin wan bi hebûna wan, bi tiştê wan î niha, yanî wan vehewînin, çima wan venehewînin? Mamoste, yanî zêdî zêdî berî demekê Xweseriya Demokrat beyan resmî derxist got keremkên mektebê xwe vekin heta ji we ew jî şertê Frensiya bû a ji xweseriyê xwestibû inu bê gi terxîsê bistînin keremkên mektebê xwe vekin. Berî sê çar roja dîsê Aldar Xelîl, mamosta Aldar Xelîl dîsê got kerem kin, bîrwê xwe vekin, mektebê xwe vekin, karê xwe bikin. Lê nakin, nakin ji ber gi gi naxwazin, naxwazin çima? Ji ber gi xwe zanin gi ji derve û hundir ji hevdû cuda ne. Em zanin îro gelek ji wan partiya bûne du perçe û sê perçe û çar perçe. Hundir şiklek in, ji derve şiklek in, ê gi li Tirkî rûniştîne şiklek in. Êgir Kurdistanê rûnîn bi şiklekî di, êgir Ewropa ji xwe ew tişkî di dibêjin, yanî her yek ji xwe re serîkî dikişîne û ji aniha jî dibê kesê ku rûniştî bûn bi navê xwe diştexilin. Na ne bi navê xwe diştexilin. Resmî bi navê enekse diştexilin. Ji ber sê cara min ji war we cihan, min bi xwe ji war we cihan, gelo hûn temsîla enekse dikin di vana va biryara hûn bistînin? E, em dikin û ji ber her deqe her gi naber dikeve de em vedigerin bi mesûlê xwe diştexilin. Lê ez ê bînim bîra te mesela dagirkirina Efrîn û mesela gi berxwedaniya gi tê dibû gi dinya û elem bi xwe lê meacî mal çawa hêza kûlo biçûk di çeperê de bû 58 roja berxweda lê wextê gava dinya û elem û ji wan hin jî kurdê me û ez ê navê xiyanetê li wa bikim ji ber kesê ki tevlî tirka bibe û têkeve Efrîn de ew xayîn e. Kî bê xayînê. Dema ku mamoste Fuad Elîko dibê wela çar ketîbê me hazir in ji bo ku Efrîn rizgar bikin ji pkk, ji PYD, ev hêzên terorê ku wa rizgar bikin û tevlî dibin. Dema ku dibê ez ê tev derbasî Efrîn bibim ji bo ku em ji nivri xweserîkê nih çêkin evaya Hevalbenda Tirka yî evaya piştgirtiya Tirka dike. Tirk ji vêna, ji va gotina, ji va teserufata, ji va kesê we yî ki di nav wana de dibên va Kurdê rast ev in. Kurdê ê ki temsîla Kurda dikin ev in. Lê Kurdê ki miletê xwe, namûsa xwe, welatê xwe diparêzin hûn bi vî navî li wan nerin. Dema ki em qala şehîda dikin, ki şehîd dikevin hûn dibên şehîdê me ne, şehîdê Kurd û Kurdistan e. Rast e. Şehîdê Kurd û Kurdistanê lê dema gisax be hûn bi navê çeta van wan dikin. Hûn li ciya û li dewleta û ciya geriyan û Munezematê Umam Mutehîdê geriyan ji bo ku hûn bê ev pkk ne û pkk tîror in, îrhabî ne. Hûn ne bi vê geriyan. Ez civîna ez mehderê we zanim, ez zanim ê gihatine gotin, ê gi bi nav gotine. Do bû li Frensa wextê gava ku rûniştin çêbû kes bi navê Mihemed Cim'an hûn wî xweş nas dikin. Rûnişt dibe wele em li vir newêrin biaxivin, wê çawa hevalê me li hundir biaxivin. Yanî tenê dixwest vî sûretî bide Emrîkî û Frensî û Brîtanya ino zulmê li me dikin, tehde li me dibe. Ê baş wextê gava ku tu ji bo Kurdistan û riya Kurdistan tu nikarin tu newêrî bi axaftina xwe bêjî, esasen tu ne ê vê riyê yî. Ê gi riya Berzanî bigire û dibê ez di riya Berzanî de me û pêşer Kekê Kader ez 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 bes pirsekê ji te bikim. Kekê Kader. Ez newêrim gotina xwe bêjim. Yanî Kekê Kader ez ez pirsekê ji te bikim berî ez biçim cem ji Kekê Mehmûd. Eya bîra xwe bikin û karê xwe bikin. Kekê Kader erê Frensî Frensî agadar in li ser li van nakokiyan agadar in yanî dizanin ku ev nakokî hene di navbêna her du aliyên Kurdî de. Çawa mamoste? Min got Frensî dizanin ev tiştê ku dibêjî Frensî van tefasîlan dizanin? Her tişt li ber çavê wan bû her tiştî jî zanin. Belê. Belê herhal ez ê vegerim cem te kekê Kadar. Kekê Mehmûd. Zelal bû zelal bû kekê Kadar ez ê car din vegerim cem te. Kekê Mehmûd yanî em niha dizanin ku hûn nakokiyên we siyasî li gel Tevdemê li gel Rêveberiya Xweser li gel PYD'ê hene yanî lê îro daxwazên we ji wan girtiyên we berdin ofîsan fermî rê bidin we ofîsên xwe yanî werin vekirin. Ê baş e ev daxwaz eger îro ji we re gotin bi cî hatin siba Nakokiya we li gel Rêveberiya Xweser çi ye? Yanî tenê ev ev tiştên wiha ne, ji bo wan hêsan e, wê îro çar kesên we bigirin, siba jî azad bikin, yanî mafê we dan we. Kekê Salih, yanî mesele tiştin hene ne ku tenê girêdayî ofîsekê ye yan jî wela ez rabim di hundir wê Qamişlo de piçikî herim werim, mesele ne girêdayî wê ye. Ez gelekî girîng dibînim însanê siyasî ku karibe hinekî bi bêhinek siyasî berfereh xala, nuqta, deynê ser herfa û zelal bike. Yanî bi rastî em ti carî, me ti carî negotiye ew ê ku xwîna xwe dirijênê çete ye, ev nîqeke dikeve sukura me de. Berewva jî vêna Yanî ew vê tuhmê daîmen bi me ve dikin. Yanî serkirdeyê herî mezinî wa serokê çi ye saziya destbicihkirina Rêveberiya Xweser ku navê wî Aldar Xelîl e, ew dibêje hêzeke kurdî pêşmerge çete ne. Yan jî navê qenawatê ragihandinê dike evna weke DAIŞî ne. Yanî ew tuhm û nîqê giran ew ê ku di baweriya min de pêwist e ku em wa bi kar newênin beramberî hevdu, herî pileya bilind ji wana 24 saet vê beramberî me bi kar têne. Em ji wê dûr in, ev nîqeke di skura me de ye. Wa bi tarî evana wek dibê betal e, karê wê tune ye. A jê muhimtir mesele tiştin hene, yanî em dikarin zû zû nêzîkayiyê bikin û mala Kurd ava kin lê ewna timî dîwarê mezin ava dikin. Yanî ji xwe napirsin rojekê ji roja kekê Saleh. Tişkî giring. Ji xwe napirsin rojekê ji roja zêdeyî 12 tîpê hêzê leşkerî di herêma Kurdistanî de di Kurdistana Rojava de hene lê tenê ji hemû wara yasaya ê Sûrî ne ê Hizbullah in ê Îranê ne ê ez ji te re bêjim ev hêzê cor bi corî hevpeymana ne Senadî de Be'sî ne Aşûrî ne Sotoro ne ji hemû were yasayî ye normal e lê tenê ji pêşmerge re qedexe ye. Çima? Ji ber ku pêşmerge di çavê wa de çete ye. Pêşmerge ku îro herêm ava kirine di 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 nava dinyayê de mikurkirin pê hatiye, îtîraf pê hatiye kirin. Ew îro çete ne. Yanî rê lê digirin. Pêşmergê me li Kurdistana Iraqê ne pêşmergê roj ji bo çi nahêlin derbas bibin yanî. Mane ew ji wê werin berevaniyê bikin, ew ji wê xwîna xwe birijênin. Li ser hêla siyasî û internasyonal karekî baş bilind enekesê kiriye. Hedefa me ne ew e ez bêjim wala filankes Ferensa wa gotiye ne nûnerê me ne. Belê nûnerê me ne. Lê her însanekî ku şaştiyê siyasetê de nake rast nabe. Em hemû wan e. Kekê Mehmûd ev zelal bû. Em bibûne ez êdî ber bi dema dawiya bi dema bernama xwe diçime. Kekê Kekê Mehmûd ez dawa lêbûrinê dikim. Li mala xwe rûnin xutmek sor berîka me de bê li aniya filan kes bixwin aniya Kekê Mehmûd xala te zelal bû. Kek Kadar. Rastî li ba Elî min jî peyde dibe heta radeyekê. Kekê Mehmûd xala te zelal bû biburin em ber bi dawiya de dema bernameyê de diçin. Kekê Kadar, yanî ev axaftin gelekî ew in. Ez bawer im eger Frensî jî zanibin van van nakokiyên Kurd di navbêna wan de hene renge nerîna xwe biguherin. Baş e îro rêveberî çi ji ene kesê dixwaze eger tu bi kurtî ji min re bibêjî ji bo ku ev rêkeftin pêk bê? Tiştekî naxwazim. Çima nahêlê derbas bin? Xwe siyasî Tiştekî naxwazim. Lê me zê tişkî bêjim. Mesela gi dibê hêzê gi gi li ser erdê 12 û Îranî û Şîî û niza kî xist nav de di nav di nav Qesed de hêzê ê Sotoro jî hene, ê Aşûriya jî hene, ê Ereba jî hene. Lê giş di bin sîka Qesed de kar dikin. Komîtek wa tenê hey wa bi rê dibe. Nabe her kes bi serê xwe be. Belê. Baş e. Baş e ev zelal bû kek kek Kadar. Kek Kadar xala te zelal bû ez kekê Mehmûd yanî hûn ha hûn hûn dipejirînin ku ku Hesedê ku Hesedê serkirdayetiya hêzên pêşmergê roj bike? Eger tu bi kurtî bersivan bidî kekê Mehmûd. Ez nabînim, ez nabînim tiştekî dirist e ji ber ku ne bi rengekî yasayî îdareya rêvebiriya siyasî hatiye avakirin û ne bi rengekî demokratî hatiye avakirin. Ez tiştê dixwazim ku karibin pêk ve hêzek niştîmanî Kurdistanî di Rojavayê Kurdistanê de çêbikin, şêwaz û alavê danûstandinê serkirdeyekî ji wa hilbijêrin di nava xwe de xweskan bi bike ew ew hevala keç ya YPJ'ê bê bibê serkirdeyê wê hêzê li ba me mane nîne lê bere şêwazekî ku ê beramberî xwe bibînin yanî. Te dikim her hal ev li ser milê Frensiya dibîne ka ta kîjan asê dîplomasiya wan xurt e û dikare Kurdên Sûriyê nêzîkî hevdu bikin ev demên pêş de wê diyar bikin. Spas ji bo beşdarbûna we. Mehmûd Biro berpirsê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê lê Nerwîj tu bi me re bûyî û Kadar Pîrê rêveberê Rêxistina Kurd Bê Sînor tu ji Frensa bi me re bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digihin dema dawiya bernama xwe ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.